görüşmek dileğiyle selam ve sevgilerimle. Li Tirkiye piştî nameyên rêberê PKK Abdullah Öcalan û helbesta nermiya hikûmetê di nava raya giştiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de eger careke din destpêkirina çareseriyeke nû û çareserkirina meseleya Kurd xwedaye der. Li ser wê yekî Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ku di parlamentoya Tirkiyeyê de 64 parlamenterên wê hene beriya ku parlamentoya Tirkiye bikeve bêhnvedanî حول دده کو به همو پارتیین سیاسی را هفدیتنان پیک بینه کو د چارەسەریya meseleya Kurd û proseya çareseriyê de nexşeriyeke nû bidin ava kirin. Li ser vê mijarê cigirê serokê fraksiyona HDP'yê parlamenta Tirkiye Sarhan Oluç diyar kir ku êdî pêdiviya axaftina wan her du mijaran heye û ew ê ji bo çareseriyê deriyê hemû partiyên siyasî bixin. Türkiye'de Kürt sorunun çözümü doğrultusunda Li Tirkiye'de çarçoveya çareseriya meseleya Kurd em dibêjin ku heyameka nû ya guftgoyê destpêkiriye û pêwîst e gavên çareseriyê li gel hemû layenan bêavêtin. Em ê careke din ji bo ku li Tirkiye meseleya Kurd bê çareser kirin û proseyeka nû bê destpêkirin bi hemû layenan re biaxivin. Em ê li gel hemû partiyên di parlamentoyê de bi taybetî jî bi CHP û AK Partiyê re biaxivin. Herwiha bi hemû partî û saziyên derveyê parlamentoyê ne jî em ê hevdîtinan pêk bînin. Li gel wê yekî hukuknas Fidel Okan jî dibêje di arşîvên parlamentoya Tirkiyeyê de yasaya çareseriyê heye û dema ku AK Partiyê xwe ji Partiya Netewperest MHP durxist dê ev yasa careke din karîger bibe. Şu aşamada çözüm süreciyle ilişkin olarak derbarê proseya çareseriyê de li parlamentoya Tirkiye yasayeke ku hatiye pesendkirî heye û ew yasa di rewacê de ye. Lê ji ber ku hevkarê deselatê Partiya Netewperest MHP destpêkirina proseyekê weke îxaneteke dibîne, loma ev yasa nayê karîger kirin. Dema AK Partiya xwe ji MHP dûr bixe, ew yasaya heyî careke din wê karîger bibe. Di Newroza sala 2013 ya li Diyarbekirê nameya rêberê PKK Abdullah Öcalan hatibû xwandin û piştre di navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de şer rawestiya bû û proseya çareseriyê dest pê kiribû. Lê di tîrmeha 2015 de piştî teqîna Pirsûsê û kuştina du polîsan şer û pevçûn li seranserê Bakurê Kurdistanê careke din dest pê kiribû. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.